Meclisa Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hat damezrandin di çardehê meha şeşa de 2019 de. Pêwîstiya damezrandina wê wek sîwanek ji jinê Bakur û Rojhilatê Sûriyê re, sîwanek siyasî, seqafî, îctîmaî, hiqûqî ji tevayiya bêjim tenzîmatê jinê ê partiya siyasî de dor 24 partiyan e. Munezematê Mujtema Medenî pêkhatiyê ku li herêmê dijîn Kurd, Ereb, Siryan, Êzdî, Şerkez, Tirkman her wiha Munesiqiya Jinê di Îdara Zatî de Kongra Star, Tecemû Nîsa Zenûbiya berê di navê Meclisê Jin li bajarê Rizgarkirî dihatin binavkirin. Di vê taliyê de bûn di bin navê Tecemû Nîsa Zenûbiya de jinên ciwan, kesên serbixwe yanî jinên hazir li Bakur û Rojhilatê Sûrî ê birêxistinkirî di vê meclisê de cihê xwe digirin. Kar û xebata meclisê jî kê bi rastî ya herî giring hev beşiya jinê cihgirtina wê di cihê biryarê de. Wekheviya jinê misogerkirina mafê wê di destûrê de çi di hevpeymana civakî a Rêveberiya Xweser de û çi jî kê di a Sûrî de. Ji ber vê yekê jî kê du komîtê me giring hene û taybet in, Komîta Qanûnî û Komîta Destûrî jî. Ev komîta hay destûrî bi rastî di demekê de di destpêka damezrandina meclisê de me dît ku pêwîst e em komîtekê çêkin, em nerîneke derkevin ka mafê me çawa wê parastî bin di hundir wê destûra Sûrî ê pêşerojê de. Ji ber vê jî komîta me seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî bû, ji hemû pêkhata cihê xwe tê de digirtin. Me destûrê bêje exleb dewletê alemê me xwendin û me em ser sekinîn, me munaqeşe kirin destûrê Sûrî ê ku di merahelê çûyî de û hem Her wiha jî kê Hevpeymana Civakî a Rêveberiya Xweser. Em bi netîcekê derketin, bi xulasekê derketin, me ew îtîmad kir û nerîna jinê ye wê destûra Sûrî pêşerojê re çi rengî bê, wê mafê me jî çawa tê de parastî bin wek jin. Em li Sûriya çawa dibînin? Sûriyek pirreng, nenavendî, Sûriyek demokratî ku hemû kes cihê xwe tê de bigire. Ji ber vê jî kê me bela kir li ser partiyên siyasî, li ser civaka sivîl, li ser pêkhatiya nerînê xwe dan. Piştî ku reşpelka me hazir bû, dûvra ew têbîn û pêşniyarê wa jî kê me îdafe kirin li vê pelkaha. Çima me ev gavaha kir? Ji ber ku di demekê de bû lijna destûrî û ya tefawudê ya ku li Cinêfê civînê xwe dikirin. Em wek Bakur û Rojhilatê Sûrî, wek Rêveberiya Xweser, wek tevgera siyasî a Kurd em dûrî bûn. Hewldan hebûn ku em tevlû bibin. Me dît ku em haziriya xwe bikin, em nerînê miletê xwe ê jinên Kurd ê jinên Siryan ê jinên Ereb em bigirin, ji bo rojekî ji roja ku em çûn em tevlû vê komîtê bûn, em hazir bin em nerîna xwe ya kesaye bêjin, em nerîna giştî ya jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî bêjin. Komîta me ya du a komîta qanûnî ye. Ji xwe em dizanin ku qanûnek jinê hebû. Berê ev komît, berî damezrandina meclisê ev komît hebû. Lê piştî damezrandin û bi îtîbar Meclisa Jin bû sîwan ji jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî re, ev komît bû tabi'ê wê ji ber ku di destpêka damezrandina meclisê de meclis hat xuyakirin wek berlemanek jinê. Me ev komîta berê jî û komîta ku min û çêkir me herdu hevbeş me tevl û hevdu kirin ew komît ket di bin navê Komîta Qanûnî a Meclisa Jin. Em li ser mebade ew prensîbê jinê û ehkamê xas sekinîn û me tedî berê hinek hebûn me tedîl kirin û me derxistin di ku mutemerê me yekemîn de jî kê hat tesdîq kirin. Pey wê re li ser qanûna jin wek ku weşopan jî bû a malbatê di wir de jî ev Komîte ha li ser şixulî û çi qanûna ku girêdayî bê bi jinê ve. Li Bakur û Rojhilatê Sûrî çênabê derkevê negodiriya Meclisa Jin a Bakur erêkirina wê bê. Di hevpeymana giştî de em hazir bûn wek Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûrî bi pênc endama û em di komîta giştî de jî bûn û em a ya herî teng de jî bûn. Di wir de jî kê em dizanin mafê jinê hatine misogerkirin û wek mebade, prensîp, Meclisa me a Bakur û Rojhilatê Sûrî ket wê hevpeymana civakî de. Yanî şer'iyet danê de ku bibê ket nizama mujtemeyî de û bibê ew sîwana wek bêjê bi erebî dibêjin mu'teref ji jinê Bakur û Rojhilatê Sûrî de û hevpeymanek civakî taybet bi jinê jî çêbibê. Me dest pê kir û me ber bi dawî jî kiriye ew hevpeymana civakî a taybet bi jinê wek konfederaliya jin ji bo ji ber ku ji komînê wê dest pê bike heta meclisa gel. Lê me hîn tesdîq nekiriye, hîn me xilas ne me lemesatê talî nedanîn li ser ji ber guhertinê ku li Sûrî çêbûn. Ketina rejîma Be'es. Bazdana Beşar El Esed pey wê re îtîfaqiya dehê Adarê ya ku hat emzekirin di neqebêna General Mezlûm Ebdê de û Ehmed El Şer'e de me de cîbicîkirina vê hevpeymana ha ya dehê Adarê li ser erdê em man sekinî. Me heta niha neragihand û me tesdîq nekir di hundir wê mu'temer de û mu'temerê me jî ji ber vê yekê ji kê me niha dema wê hatiye û dema yê bi ser jî ketiye lê me sekinandiye ji bo xatirê heta ku piçkî rewş zelal bibe. Ji ber ku di rewşek awirte re em derbas dibin, rewşek qonaxeke zehmet e. Hebûn û nebûna îdara zatî, quwatê hêza YPK, YPJ û her wiha jî mesîrê miletekî girêdayî ye bi danûstandinê ku bê vemin. Em bi hêvî ne ev danûstandin herin serî hevpeymana dehê Adarê bi cî bibê, li ser erdê bê tenfîzkirin weke ku hatî nivîsandin ne weke ku tê Hikûmeta Şamê lê dimêzînê. Bi rastî projeyê me ji sala çûyî jî yanî gelek kar û xebat me kir di wek çarçewa jin de yanî. Me gelek muntedeyat li dar xistin, me celsatê hîwarî li dar xistin, hinek jê me hemelatin taybet bi Swêda û tiştê ku lê çêbûn, întîhakatê lê çêbûn heft roja berdewam kir. Her wiha tiştin hene bandora wê neyênî li ser jinê heye wek muxederat. Me bal kişand ser di riya nedewatê hîwarî de xwekuştin yanî zahîra întîharê wek bi erebî dibêjin me dî gelek bela bûye û bi taybet li Sûrî wek giştî bandora vê ezmeha li ser heye li Kobanê wek Taybet ji ber wilo jî me di rûniştinê wilo danûstandinê wek nedwatê hîwarî me çêkirin yek jî Reqayê yek li Qamişlo. Em wek meclis her 15 roja her 20 roja min ha projek daye pêşiya xwe rûniştinin wilo Pirreng yanî mutenewwe mewadî wek dest bi îtîbar ez dibêjim di vê mehê de ye mesela seretan sedî niha û jin menî ye pê piştî çend roja roja lehdê wê celsek me hebe ser wê yanî kar û xebata me di bêhtir Hebûna jinê di cihê biryara siyasî de ye, lê tiştê ku bi jinê ve girêdayî û mafê jinê û bandora wê neyînî li jinê bê em wê jî kê dikine cihê nîqaşê de niha bê wele li gorî sala nû bê em nizanin wê berê me li ku derê bê. Heger Hevpeymana Civakî a Jinê û rewşa me zelal bû, kongreyê me li dar ket, ekîde wê projek meydî hebe ji ber ku divê em ji komînê dest pê bikin heta wek mişter got Meclisa Gel wî çaxî wê weke bêjê karekî berfireh li pêşiya me bê û em bihêvî ne ku em di dawiya vê salê de bigihine aramîkê. Em wek jin li ber xwe dixin, em kar û xebata xwe dikin, em piştgiriya. Jina dikin li hundirûyê Sûrî çi li sahil bê, çi li Siwêda bê, çi jinek li ku derê bê ji ber ku pirsa jinê yek e. Yanî sînor jê re tune.